Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Bi navê Xwedayê Dilovan û Dilvîn hûn hatine bernama me li ser mijara azadiya kesane. Beriya em têkevine sohbetê xwe, ez dixwazim hinek bîranîna bên me bîra we. Ya ewel ezmûna însana di azadiyê de ye. Wexta ku azadiya însana nebe ji wa re ezmûn jî tune ye. Yanî Sedema ku em dibêjin însan hatine vê dinyayê ji bo ku ezmûna xwe bi qencî we ya xerabî derbas kin, wextê ku azadiya we hebe. Wextê ku azadiya meriva tune be, azadiya însana tune be, mana wê na demekî ezmûna wa jî tune ye, di ezmûnê de jî ne berpirsiyar in. Bi vê munasebetê berpirsariya însanî di îrada însanî de ye, di azadiya însanî de ye. A din tu mecbûriyetê dînî tune ne. Mukafat û ceza heye û rîayeta quralê civakê heye. Yanî Xweda Eze we Cele bi tu şeklî, bi tu awayî însana mecbûrî tuştekî nake. Bes di temamê kirinê wî de ya mukafat heye û ya de ceza heye. Û a din jî mecbûriyeta rîayetê quralê civakê heye yanî. Yanî însanekî di kîjan civakê de bijî ji dîn e ku rîayetî quralê wê civakê bike. Tebî ew quralê ku ji bo berjewendiya însanî hatine danîn. Ne weke îro dinya ku em tê de ne ew quralê ku desthildara ji bo qudsiyeta pejirandina dewletbûnê xistina erdê de. Ewana mustesna ne yanî. Ema ew quralê ku di civakê de ji bo berjewendiyê însanî hene ewana gereke însan rîayetî wa bike. Zaten armanceke şandina nubuwetê dîn jî evaya ye. A da a din me got çawa mecbûriyetê dînî tune ye, Xweda kesî mecbûrî tu tiştekî nake. Yanî Xweda Eze we Cela win ayetekê nikarin û hedîseke sehîhî win nikarin got Xwedê Teala Eze we Cela însane mecbûrî tişta bike. Tê wiha bikê tê wiha nekê. Dibê tu wiha bikê mukafata te ev e, tu wiha nekê cezayê te ev e. Ferqa însan û diyar mexlûqatê dîtirê îrade ye. Azadî ye yanî. Ferqa diyar mexlûqatê dîtirê û însanî bi îrada însanî ya, bi azadiya însanî ya. Wextê ku îrada însanî nebê, azadiya însanî nebê, ferqa însanî û va mexlûqatê dîtirê jev namênê, hingî berpirsariya wî jî namênê. A din îrada xêr û şer li cem Xweda wek hev in. Yanî bê çawa îrada Xweda bi xêrê heye hewqasî bi şerê jî heye. Bi vê munasebetê bê çawa azadiya însanî heye ku xêrê bike, azadiya wî heye ku şer jî bike. Lewra weke ku me di serî de jî anî ziman, wextê ku însan çi emelî, çi tiştî bike ne bi îrada xwe bike, mana wê demekî jê re xêr jî tune ye û şer jî tune ye. Ji bo ku însan xêrê bi dest xe weya şerê bi dest xe divê îrada wî hebe. Bi vê munasebetê Xweda Eze we Celle însanî mecbûrî tu tiştî nake. Lewra Xweda Eze we Celle qadirê her tiştî ye. Em dibêjin ya yanî her kes ji biçûka ji mezina her kes di vê baweriyê de ku belê Xweda qadirê her tiştî ye. Yanî Xwedê Teala karê her tiştî bike. Yanî ez carna dibêjim ayeta pîroz. Îza qala kun feyekun wextê ku Xweda ji tiştekî re got bibe wê bibe. Eme bes Xweda Eze we Celle ji roja dinya ava kiriye heta îro okus pokus ji tiştekî re negotiye bibe. Divê sebebin hebin, sedemin hebin heta ku Xwedê bêje bibe. Ji bo ku Xweda Eze we Celle ji tiştekî re bêje bibe, bike yanî çêke weya xerakê sedem hene, sebeb hene. Ew sedem jî, sebeb jî hemû bi îrada însanî ne. Wextê ku we îrada însanî jê bir, yanî we azadiya kesane jê bir, bi tirkî got dibê kişisel özgürlük, we ji însanî bir, we însan ji însanetî derxist, ferqa însan û bibexşin heywana, ferqa însan û giya, ferqa însan û dara jev namînê. Mana wê na demekê Qudsiyeta însanî bi çî wî ye, bi azadiya wî ye, bi îrada wî ye. Çûna cennet û cehennemê Xwedê Teala girê daye bi emelê însanî ve. Yanî me gotiye, me got Xwedê Teala qadirê her tiştî ye. Îca bi vana meriv vêna fehm dike. Ev zîhniyeta îslamîst e îro li ser rûyê dinyayê ku bûye zîhniyeta mecbûrkirinê. Yanî ku mesela gelek hedîsên ne sehîh, vir û derew li ser navê Pêxember aleyhîsselatu weselam jî gotina mesela. Yanî Dibe ez hatime emirkirin ku heta însan yan musulman bibin û yan jî cizye bibin, teslîm bibin ez bi wan re şer bikim yanî. Pekî ma qey haşa summa haşa summa haşa însan dîk û mirîşkê xwe dane ku wa bera hev dê li wa ferc li wa bifericê. Zewq û kêfê ji wa bistênê. Haşa summa haşa. Na. Pekî wextê ku Xweda qadir e karê her tiştî bike, karê her tiştî pêk bêne, çima me însanan mecbûrî ku em hevdu bikujin? Me însanan mecbûr bike ku em hevdu hîdayet bikin yanî. Halbikî yanî weke gaveke din em ê ayetê pîroz jî bixwînin û nê bibînin, hîdayet Hemû bi daxwaziya însanî ve ye. Xweda Eze we Celle karê her kesî hîdayet bike û karê her kesî haşa bibe ser dalatê jê. Karê, karîbûn başqe ye û kirbûn başqe ye. Yanî qudreta Xweda heye, ji qudreta wî ne sual nayê kirin, ji hêza Xweda sual nayê kirin. Xweda qadirê hemû tiştî ye. Ema bes ji bo ku Xweda bike Qencî weya xerabî divê daxwazî ji însanî hebe. Wextê ku daxwazî ji însanî nebe Xweda Eze we Cela tiştekî ji tu kesî re nake. Belê. Çîrok serhatîke meşhûr heye. Ez gelek cara tênime ziman. Dibe pîrekeke feqîr zilamê wê wefat kir û du zarokê wê jî mane sêrî wî û serê zilamê xwe danî ser çoka xwe, got, Xweda, Xweda! Wele ti karê Muhemedê min can kê û zarokê wî pê şa kê. Yanî tu zilamê min bi ruh kê, car din ruh bigê de, feqet bes wele te ji kesî re nekiriye tu ji min re jî nakê. Yanî edeta Xweda heye, suneta Xweda heye. Got em dibê edetullah, sunetullah çi ye? Got ew e Xweda Eze we Celle bê sebeb tiştekî nake. Îca Xweda Eze we Celle ew sebeb jî hemû însanî ve girêdaye. Xwedê Teala me teva bigerênê ji wa însanê got xwe bi sebebê Xêrê ve sebebê rast ve girê didin. Belê. Li gora ku zemanê me têra me bikê derfetê me rê bidin em çend heb ayetê pîroz jî bixwînin û li gora tiştê ku em zanin sohbetê li ser wana bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nasu qed ca'akumul haqqu min rabbikum. Femen ihteda feennema yehtedi li nefsihi ve men dalla feennema yedillu aleyha ve ma ana aleykum bi vekil. Suretê Yunus ayeta 180. Yanî weke ku wed ayeta pîroz de jî guhdar kir Xweda Eze we Celle dibêje gelê însana. Muheqeq heqî ji Rebbê we ve bi bal we ve hatiye. Yanî me heq ji we re şiyandiye, heqî çi ye? Got wehy ye. Got Qur'ana pîroz e, got pêxember e. Me ev heqa hane, ev heqîqeta hana, ev rastiya hana, ev başiya hana ji we re şiyandiye. Femen ihteda feinnema yehtedî li nefsîhî. Kesê ku bixwaze vê heqiya hana, vê rastiya hana, vê hîdayeta hana ew ji xwe re dixwaze. Yanî kesê ku vê rastiya hana, vê hîdayeta hana, vê heqiya hana, vê başiya hana bixwaze ew ji xwe re dixwaze. Ve men dalla feinnema yedillu aleyha. Kesê ku vê ce berê xwe ji vê heqiya hana biguherêne û qebûl neke û pişta xwe bide vê neheqiya hana, vê heqiya hana û dalaletê, tebî ziddê heqiyê dalalet e. Yanî ya wê heqiyê qebûl ke, wextê ku heqî qebûl nekir mana wê na pişta xwe da heqiyê ew bû dalalet. Êce kesê ku ji we vê heqiya hana qebûl neke feinnema yedillu aleyha ew dalaleta wî ji wî re ye. Ne ji ti kesî dî re ye. Ve ma ena aleykum bî wekîl û ez ne wekîl û kefîlê kesî ji we me yanî. Tebî ji pêxember re tê gotin yanî. Yanî bi ayeta pîroz Xweda Eze we Celle li ser navê Muhammed aleyhisselatu vesselam ser navê pêxember aleyhisselatu vesselam ji bo ku Muhammed ji me re wehî aniye, pêxember ji me re wehî aniye em muxatabê bi wî ne yanî wî em muxatab girtine bi wehyê. Xweda Eze we Celle dibêje dibê kî kî ji we hîdayetê bixwaze ew ji nefsa xwe re dixwaze û kî ji we jî nexwaze zerara nexwestina wî dalaleta wî ji wî re ye kes ne kefîlê ti kesî ye. Ê pekî ka ev ayeta hana pîroz û ew hedîsa ku bêje Pêxember haşa bêje bê ez hatime mecbûrkirin heta însan ya îman bênin yan teslîm bibin û ez bi wan re şer bikim û ez wana bikujim. Ma ne ziddê hev in yanî. Xwedê Teala aqil daye, mantiq daye. Divê em bi eqlê xwe, bi mantiqa xwe bifikirîn yanî. Wextê ku berî niha me anîbû ziman Esbabê dîndariyê, temelê riknê dîndariyê sisê ne, yek jê eql e, yek jê wehy e, yek jê jî pêxember e yanî. Lewra wextê ku em bi eqlê xwe nefikirîn, em wehyê fehm nakin, wextê ku em li pêxember guhdarî nekin jî em dîrek haşa ji Xwedê nikarin îlham wehyê bigirin yanî. Lewra ê ku wehy ji me re aniye Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Bi vê munasebetê ez dubare dikim ev zîhniyeta ku însana mecbûrî dîndariyê dikin weya mecbûrî hinek tişta dikin û di vî esrê ku mixabin bêhtirîn jî yanî azadiya însana, îrada însana pêş ketiye, însana bandorê li ser wa mecbûriyetê dikin û ev bandorkirina hana, ev mecbûriyeta hana dibe sedemê ku gelek însan haşa ji dîn direvin lewra eqlê îro, eqlê esrê ku em tê de ne azadxwazî mecbûriyetê qebûl nake yanî. Bi vê munasebetê Xweda Ezewecela vekirî dibêje riya qenciyê û riya rastiyê başî û qenciyê ji me re dibêje dibê hûn tabi'ê başiyê bin mukafata wê ji we re ye hûn tabi'ê başiyê nebin hûn pişta xwe bidine başiyê jî cezayê wê ji we re ye yanî û kesek jî ne mecbûrê tu kesî ye yanî. Belê. Xweda Eze we Cela me teva bigerêne ji wa însanê ku qencî û başiyê qebûl dikin û li gora qencî û başiyê jiyana xwe dimeşînin. Di ayeteke din de Ya eyyuhellezîne âmenû aleykum enfusukum Aleykum enfusekum la yedurrukum men dalla izâ ihtedeytum ilallahi merci'ukum cemî'an feyunebbi'ukum bîmâ kuntum ta'melûn. Sûretê Maîde ayeta 150. Di ayeta ewilî de got ez ne kefîlê we me, ez ne wekîlê we me. Di vir de jî dîsa Xweda Eze we Celle dibêje ez we şiyar dikim. Yani ser navê Muhammed aleyhissalatu vesselam gelî însanê bawermend her keskî bi pirsiyarê nefsa xwe ye. Zarara tu. Dalaletê nade kesî ji we wextê ku hûn hîdayetê qebûl bikin. Vegera we teva bi bal Xweda ve ye. Ez bi tiştê ku hûn dikin we şiyar dikim. Li vir de jî dîsa ayeta pîroz însana mecbûr nake. Heqîqetê ji însana re dibêje, însana şiyar dike, însana agahdar dike yanî. Ama ti mecbûriyetê ferziyetê li ser wana nake. Lewra wextê ku mecbûriyet hate kirin, ferziyet hate kirin, me gotiye Xwedê Teala qadirê her tiştî ye. Yanî bedêla wê me însan e mecbûrî hevkê. Weke zîhniyeta ku min anî ziman ku hinek axlebê bêhtirê nerîna îslamî ye îro û axlebê dîrokê de jî ku însan Xwe mecbûr dibînin ku hinek însanê mesela însanekî wextê ku îman anî misilman bû xwe mecbûr dibîne ku temamê însaniyetê hîdayet bike mecbûr misilman bike yanî xwe mecbûr dibîne. Berpirsyarî ayrî ye mecbûriyetî ayrî ye. Belê rast e. Însanekî ku mu'min bû, însanekî ku îman anî, berpirsariya wî çê dibe ku bi kirinê xwe, bi emelê xwe, ne weke ku îro bûye edet, bûye gelenek di alema îslamê de bi zimanê xwe tiştekî dibêjin û bi emelê xwe tiştekî dikin. Ne wilo ye. Kes qet'an Xwedê Teala Me agahdar dike, me şiyar dike. Di ayeta pîroz de dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû lîma tequlûna ma la tef'elûn. Gelî wa însanê bawermend tiştê ku hûn nakin çima hûn ji civakê re dibêjin? Pêşiya her tiştî, beriya her tiştî weke ku Muhammed aleyhîsselatu wesselam bûye mînek ji me re, tiştê ku me îman pê kanî, belê em bê berpirsiyar dibin ku bi mînekiya xwe ne bi zimanê xwe. Wextê ku mîneka me xelet bê û zimanê me rast bê ev munafiqî ye. Ev ne mu'mintî ye, ev ne bawermendî ye yanî. Belê, her însanê ku îman anî berpirsiyariya wî çêdibû ku bi emelê baş, bi emelê qenc, bi mînekiyê baş xwe şanî alemê bidê da tene daqene temamê alemê berê xwe bidine bi bal qenciyê ve, bi bal îmanê ve. Ama ne ku mecbûr e. Xwedê Teala mecbûriyet li ser ti kesî ferz nekiriye. Wextê ku bedêla Xwedê Teala wê mecbûriyetê ferziyetê li ser me kê, hingî ew ji cem xwe karê kî hîdayet bike wê bike û kî jî haşa bibe delaletê wê bibe delaletê ema haşa tiştekî wer tune ye. Xwedê Teala di gelek ayetê din de dibêje, Kî bixwaze ez ê hîdayetê bidimê de û kî jî bixwaze ez ê wî delaletê bidimê de. Yanî hîdayet û dalalet girêdayê bi daxwaziya însanî ve ye. Însanî çi bixwaze wê Xweda Eze we Celle wî bidiyê de yanî. Belê. Di ayeteke din de Xweda dîsa wiha dibêje, Wellezîne ittexezû min dûnihî ewliya Allahu hafîzun aleyhim we ma ente aleyhim bîwekîl. Sûretê Şûra ayeta şeşan. Ew kesê ku ji xeynî Xweda weliya digirin yanî baweriyê bi ji xeynî Xweda tênin tu ne hafîzê wayî. Tu ne bekçiyê wayî û tu ne kefîlê wayî. Belkî Xweda Eze we Cela kî baweriyê bi çi bênê, kî li pey çi herê dibînê û agahdar e, xeberdar e û xebera wî jê heye. Bi vê munasebetê di vir de jî di ayeta pîroz de vekirî Xwedê Teala Eze we Celle dibêje, Wellezîne ittexezû min dûnihî ewliyaa. Allahu hafîzun aleyhim we ma ente aleyhim bîwekîl. Xwedê Teala wa dibînê, li ber çavê xwe da dikin û tu ne kefîlê wayî, tu ne wekîlê wayî. Yanî tu ne berpirsariyê wayî. Yanî mana wê ne berpirsariya dîndariyê, berpirsariya misilmantiyê beriya her tiştî ew e ku tu di nefsa xwe de piştî ku te îman anî tu bikê. Tu qenciyê bikê û tu bibê mîneke qenc. Ama îro alema Îslamê di dîroka wê de bêhtirîn bi vî şeklî derbas bûye. Rastî gotina ema xerabî kirina. Ji bo ku rastî gotina û xerabî kirina bûye sebebê şer û pevçûnê, axlebê dîroka Îslamê jî bi şer û pevçûnê di neqebêna Mislimanan de derbas bûye. Ji bo çi? Ji bo vê na. Ji bo ku. Xwe mecbûr dîtina ku hevalê xwe hîdayet bikin feqet ew hîdayet nebûna. Bi ziman hîdayet bûna, bi peyvê hîdayet bûna, bi ziman îman anîna, bi peyvê îman anîna ema bi emel li pey îmana xwe neçûna. Bi emelê xwe li pey rastiya xwe neçûna. Ji bo ku bi emelê wa û peyva wa ziddê hev ya ne mutabiqî hev bûya, baweriya wana nemaya, ji bo ku baweriya însana bi hevdû nemaya, şer û pevçûn di niqebeyna însana de derketina, weke ku tê zanîn jî bêhtirînê dîroka îslamê bi şer û pevçûnê di niqebeyna misilmanan de derbas bûya. Tek sebeba wê muhim e, muhim e, muhim ew e ku kirin û peyv ne weke hev bûya. Peyv xweşî hatiye gotin eme kirin xerabî hatiye kirin. Xwedê Teala Eze we Cela me bigerîne ji wa însanê ku îmana wa û kirina wa mutabiqê hev in. Yanî îmanê bi heqiyê bi rastiyê tênin û di jiyana xwe rojane de jî bi rastî û bi heqî dijîn. Belê di ayeteke dî de Xuda Eze we Celle wiha dibêje, Kullu nefsin bîma kesebet rehînetun. Sûretê Mudessir ayeta 38. Çi nefsa heye, çi kesê heye girêdayê bi kirinê xwe ve rehîne ye. Yanî kirinê wî rehînê wî ne. Bi kirinê xwe ve tê rehnekirin. Mana wê na di dinyayê de çi bike Xwedê Teala roja qiyametê wê wa bidiyê de. Eger di dinyayê de qenciyê bike wê Xwedê Teala roja qiyametê mukafata qenciyê bidiyê de. Eger di dinyayê de xerabiyê bike wê Xwedê Teala roja qiyametê mukafata wî xerabiyê bidê de yanî. Bi vê munasebetê dîse jî di vir de jî vekirî Xweda Eze we Celle însan serbest û azad kiriye. Lewra wextê ku însan ne serbest û azad be ji însanetî derdikeve. Weke ku me di serî de jî anî ziman Însanetiya însanî bi serbestî û azadiya wî ye. Wextê ku we serbestî û azadiya însanî jê bir, hingî wî ji însanetî dertêxin dixina weka weke ku me di serî de jî anî ziman haşa dereca heywaniyetê dereca da tebîetê de yanî. Ê zaten wextê ku kete dereca heywaniyetê dereca tebîetê hingî azmûn jê re namîne. Yanî evana ne rast e, şaş e. Tabî bila xelet neyê fehmkirin. Wextê ku em dibê mecbûriyet nîne, ne ku em dubare dikin, israrla ez dibêjim mukafat û ceza heye. Mukafat û ceza heye. Qencî bê kirin mukafata wê qencî ye, xerabî bê kirin mukafata wê jî xerabî ye. Û rîayeta quralê civakê heye yanî. Yanî mesela ez ê yanî di zarokiya xwe de em zarokê mekteba sereke bûn hingî ev fikra komunîzmê nuh derketibû. Îca di civata de sohbet hate dikirin digot ku komunîzm were wê wek hevî were wê însan hemû bikine wek hev yanî. Êca yanî min got keko ma wextê ku komunîzm webe te dît em xelkê Kercosê ne, Girgûzê ne. Min digot ma wextê ku komunîzm were wê qaymeqamê Girgûzê nebe? Digot belê ma çawa nîne ma bê qaymeqamî çê dibe yanî. Ê min digot keko ma wextê ku komunîzm were wê belediye başqaniyê yanî şarederiya Girgûzê nebe digot belê wey heval ma çawa çê nabe bê belediya başqantî ma qey dibe yanê. Min digot keko ma wextê ku komunîzm were wê bi tirkî dibê yanê ê ku bajêr paqiş dikin paqijvaniyê Girgûzê wê nebin wê Girgûz kî wa paqiş ke wê çawa çêbê? Digot belê heval ma divê ma çawa ne divê paqijvanî jî hebin wextê paqijvanî jî nebin ma ne bajar wê di bin qirêjê de bimêne yanî falan. Ê min got keko ma ka wekheviya paqijvan û şareder û qaymeqam û gundî çawa çêdibe yanî? Bi vê munasebetê em hevdu nexapînin. Xweda Eze we Celle însan cuda cuda afirandina û bi hev ve girêdayî çêkirina û her yekî wê. Xizmetekê bike, wê xizmeta hana wê civak bê temamkirin. Eva gotibêjê bi hinek birdoziya, bi hinek baweriya civak di hemû tiştî de wê bibe wek hev ne mumkun e. Ziddê tebîetê ye. Ema bi baweriya îslamî em îdia kin, em hercar dibêjin, em tênine ziman, her keskî digihê mafê xwe. Yanî tiştin hene di jiyanê de, di heyatê de zêdeyê însanî ne. Zêdeyê quweta însanî ne, zêdeyê eqlê însanî ne, zêdeyê îrada însanî ne. Tiştekî basît yanî mesela weke şev û roj yanî. Bila temamê teknolojiya dinyayê werin şev û rojê pev biguherînin. Waya Xweda Eze Wecella te dît rojê kin hene, rojê dirêj hene, şevê kin hene, şevê dirêj hene. Bira werin vê mudaxileyî vê tebîetê xwezayê bikin vêna biguherînin yanî. Ha bi vî şeklî feqîrtî jî, zengîntî jî, jinantî jî, mêrantî jî û emrê kurt û dirêj jî û rizqê zengîn û feqîr jî evane hemû dijî mudaxila însanê ne. Însan nikare mudaxila bike. Xweda Ezewecella her însanekî bi şeklekî, bi awayekî, bi tebîetekî, exlaqekî însan ser afirandine ne we kul û her însanekî weke ku di ayeta pîroz de dibêje we kullun ye'melu ala şakîletihî her yekî ji we wê li ser tebîetê xwe, li ser exlaqê xwe, li ser bîr û baweriyê xwe bijîn yanî. Îcar Xweda Eze we Celle her însanekî tiştik pê şîrîn kiriye. Bi vê munasebetê ne mumkun e ku însan hemû bibine yek tebîet û însan hemû bibine yek reng, însan hemû bikine bibine yek ziman, însan hemû bikine yek aqil, însan hemû bibine yek fehm. Yanî îrada Xweda nexwestiye lewra Xwedê bixwaze karê ema îrada Xweda nexwestiye. Bi wî awayî wekheviya bi hemû tiştî, bi hemû awayî, bi her awayî evana ne mumkun e, dijî tebîetê ye. Dijî tebîetê ye. Ema wekheviya çi ye di derfeta de? Wekheviya di derfeta de belê rast e. Yanî îro zîhniyeta dinyayê temamî bira hûn çi bê bîra we, hûn çi bêjin bêjin di teoriya îslamê de heye ema di pratîka misilmanê de tune ye. Weke ku pêxember dibêje û ayetê pîroz jî hene. La fadla ecemiyyin we la erebiyyin illa bitteqwa etteqwa hahuna. Fadla ereb û ecem û werhasil fadla tu kesî li ser tu kesî yanî çêtirîna tu kesî li ser tu kesî nîne illa bi rûmet e, bi qencî ye yanî. Çêtirîn bi rûmet bi qencî ye yanî. Rûmet û qencî jî di baweriya însana de, di qelbê însana de ye. Ji bo wî awayî di va ayetê pîroz de ku me dixwînin, me anîne ziman, Xweda Eze we Celle sadeca we sadeca ji me re şîrove dike, agahiyê bi me dide, bes qebûlkirin û neqebûlkirinê bi tercîha me ve girê dide. Lewra wextê ku me mecbûrî qebûlkirin û neqebûlkirinê bike, hingî edaleta îlahî namêne yanî. Ji bo wî awayî edaleta îlahî ev e ku kî çi bike î serbest e î azad e. Ama li gorina wê kirina wî na ya mukafata wî heye ya cezayê wî heye. Ama bes wextê ku ez dibêjim kî çi bike hema çi hate ber na. Quralekî heyatê heye. Ez gelek cara dibêjim. Maf girêdayî bi civakê re ye. Însanek di odekê de bê, di wê odê de î azad e, serbest e, sinirsiz, bêhed û bêhesab mafê wî hene çi bixwaze wê bike. Ema wextê ku pisîkeke wî hebe, çi bike lazim e zerarê nede wê pisîkê. Wextê ku zerar da pisîkê mana wê na ew di wir de maf qut dibe. Êce ji bo wî awayî jî quralê civakî min di serî de jî anî ziman. Min got ya min got Xwedê Teala mecbûriyetiyê dînî tune ne ama riayeta quralê civakî hene. Ew çi ye? Mantiqa vê çi ye? Mantiqa vê ne ev e ku em dibêjin Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje la darara we la dirara fil îslamê. Yanî di ola îslamî de, di dînê îslamî de tu nikarê zerarê bidê bedena xwe û tu nikarê zerarê bidê civaka xwe jî. Yanî wextê tu zerarê bidê ev heqsizî ye, ev ne rastî ye. Îşte di vir de mueyîde dikevine dewrê de. Heq hiqûq dikeve dewrê de, sûc ceza dikeve dewrê de. Wextê quralê civakê hatine îhlalkirin, te zerer da civakê hingî tu bûyî sûcdar tê dûr de cezayê xwe de yanî. Tê dûr de mueyîde bibe yanî bê muhasebekirin. Û dûr de tê ewa xwe bide yanî ya cezayê xwe bistîne ya mukafa xwe bistîne. Bi vê munasebetê em vekirî dibêjin ez dubare dikim yanî weke ku îro propaganda tê kirin dibê dînê îslamê Tabî teb'en di civaka îslamî de jî mînekê wer jî pir hene ema misilmanê dînê îslamê girê nadin yanî ku însanî bandorê li ser wa dikin însanî mecbûrî tişta dikin ev ne rast e yanî. Ti bandora mecbûriyeta misilmantiyê li ser kesî tune ye. Ti kes ne mecbûr e ti kesî misilman bike. Ti kes ne mecbûr e ku însaniyetê misilman bike û însana hemû bike misilman. Ti kes mecbûriyeta ti kesî ji vî awayî nîne. Lewra wextê ku mecbûriyeta hineka hebana, mecbûriyeteke bi vî şeklî hebana, Xwedê Teala zaten qadirê her tiştî ye weke ku di serî de jî me anîbû ziman, yanî haşa Em însan ne dîk û mirîşk in ku Xwedê Teala me bera hev dê û li me binerê kêfa xwe bi me re bike haşa na ne were yanî. Em ji bo ezmûnê şiyandine dinyayê, ezmûn jî ev e ku tê tercîha xwe, biryara xwe, qerara xwe ya bi bal qenciyê ve bidê, mukafatê bistênê di dinyayê û di axretê de jî tebî mukafatê dinyayî jî hene û ê axretî jî hene yanî. Yanî ji bo ku mijara me zêde zemanê me nîne ez nakevim wiha tişta. Yanî binerin yanî dînê îslamê ne got sadece bes ji bo rewjî û limêjê ye yanî. Mesela mînek ez bidim yanî ana min got yanî mukafata dinyayê jî heye mukafata axretê jî heye. Mesela mukafateke dinyawî ez bêjim Xweda Eze we Celle wiha dibêje, Le in şekertum le azîdennekum. Eger hûn şikrê min bikin ez ê ni'metê li ser we zêde kim yanî. Welew amenu ehlel qura wetteqew le fetehna aleyhim berekatin mines semawati wel ard. Eger kî ehlê welatî îman baniyana û bi rûmet bûana min ê deriyê bereketê erd û asîmana ji wan re vekiribane yanî. Mana wê na hemû tişt bi Xweda ve girêdaye. Ema bes em misilman di naqoqiyê de ne, di çelişkiyê de ne. Hem em dibê hemû tişt di destê Xweda de ya, hemû tiştî bi Xweda ve girê didin, ema bes bi kiryarê xwe, bi emelê xwe em wer hereket nakin yanî. Ji bo wî awayî ev belê em dibêjin misilmantî di ala aborî de jî, di ala malbatî de jî, di ala siyasî de jî, di aliya teknolojî de jî, di aliya eskerî de jî, di aliya perwerdeyî jî, di hemû tiştî de jî mafê her kesî diparêzê. Ez her car tên me ziman yanî ol dînê îslamê mafê tûpişk û mara jî diparêzê. Belê rast e em îdîa dikin ez îdîa dikim bê çawa kaînat xweza bê grav û provokasyon û astengî dimeşê, wextê ku îdara însana li erdê jî li gora Qur'ana pîroz weke ku Muhammed aleyhîsselatu weselam kiriye mîneka wîna însan jî bêne îdarekirin, bira dixwazin musulman bin bira dixwazin ne musulman bin. Lewra di ola îslamê de dînê îslamê de Mafê bawermenda û ê ne bawermenda weke hev e. Yanî ez her car tên me ziman. Di mafê jiyanê de, di mafê hiqûqê de aslan bi tu şeklî bi tu awayî mafê ewliyaî û û ne mu'minî weke hev e. Bi misqalekî mafê ewliya ji ê ne bawermend ne zêdetir e. Mafê în maf li gora însantiyê ye. Li gora jiyanbûnê ye, zindîbûnê ye yanî. Ne li gora bawerî we ya nebaweriyê yanî. Di ola îslamê de, di dînê îslamê de mafdarî, heq perestî. Li gora zindîbûnê ye, canbûnê ye, ne li gora bawerîbûnê ye yanî. Zaten sedema ku alema Îslamê bi pêş nakeve û şer û pevçû ji neqebeyna alema Îslamê der neketiye, xilas nebûye û îro jî hîn şer û pevçîn di neqebeyna alema Îslamê de derbas dibe ew e ku em mafdariyê Dubendîtiyê têxine nav neqebeyna mafdariyê de. Yanî kesê ku bawermend bê mafê wî bêhtir in, heqê wî bêhtir e û kesê ku ne bawermend bê weke va beşerî îdeolojiyê îro mewcûd, birdoziyê îro mewcûd ku hene. Yanî kîjan dewleta ku heye, kîjan birdozî di wê dewletê de hakim bê ew ew dike. Yanî ew bawermendê xwe pêş dide yanî. Mafê wa bêhtir e yanî ew di cara ewil de ne, ew di sira yekemîn de ne yanî. Yanî kîjan birdoziya îro halê hazir li ser rûyê dinyayê heye, bira li kîjan welatî bê, birdoziya wa çi bê, qanûnê wa, zagonê wa, sîstemê wa li gora kîja birdoziyê bin, sira yekemîn, rêza yekemîn ji wê birdoziyê re hino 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 heta diçê dawiyê. Êce wextê êgo ne ji birdoziya wa bin zaten mafê wa û jiyanê tune. Yanî îro di temamê dîna de însanekî ku ji dînê xwe derkeve murted bibe mafê wî jiyanê tune. Bêhtir jî dînê îslamê de. Yanî ku bûye gelenek bêhtirîn di dîroka îslamê de jî û vêga jî axlebê misilmana di vê baweriyê de ne. Însanekî ku murted bibe ku dînê îslamê ji dînê îslamê derkeve mafê jiyanê jê re tune ti mafê wî tune. Halbkî ne were di jiyana pêxember de murted çêbûne, pêxember mafê we xilas nekiriye, di Qur'ana pîroz de jî tiştekî wiha em nabînin. Weke ku me di sohbeta xwe de gelekî anî ziman em li ser sekinîn jî bisbitûn qat'an aslan ti Mecbûriyeta bawermendiyê weya mecbûriyeta kirina qenciyê di ola îslamê de tune ye. Mecbûriyet tune ye. Bira xelet newê fehm kirin yanî. Lewra ez dubare dikim wextê ku mecbûriyet hebe xêr tê de namênê. Divê însan azad be, însan serbest be, îrada însanî hebe, Bi eqlê xwe bifikirê, bi mijiyê xwe bifikirê, tercîha xwe bike ya li ser qenciyê ya li ser xerabiyê. Wextê ku tercîha xwe li ser qenciyê kir, wê mukafata qenciyê bistêne, bikirê, wextê ku tercîha xwe li ser xerabiyê kir, wê cezayê xerabiyê bigirê yanî. Wextê ne were bê armanca ezmûnê namîne, însan ji însanetî derdikeve yanî. Belê. Di ayeteke dî de jî em wê jî bixwînin înşallah em hêdî hêdî sohbeta xwe bi dawiyê bibin. Men amila salihan felinefsihi ve men esa'a fealeyha ve ma rabbuka bizallamin lil'abid. Sûretê Fussilet ayeta 46 a. Kesê emelê salih bike ji xwe re dike û kesê guneh bike sadeca ji xwe re dike. Û Xweda Eze we Celle haşa we kella zulmê li tu ebdê xwe nake. Heqsiziyê li tu ebdê xwe nake. Ebdê xwe mecbûrî tu tiştekî nake. Kî qenciyê bike ji xwe re dike, kî xerabiyê bike ji xwe re dike. Ama tabî quralê heyatê hene. Wextê ku civakek axlebê wa ji qenca bê, wê bibe civaka qenca, wê qencî di wê civakê de were weke gava dî ku çend ayet li ser mesela riziq û xweşî û nimeta anî yanî wextê ku bi civak axlebê civakê bibe ji qenca wê bibe ew civak ji hemû tiştê bibe qencî yanî. Ama wextê ku axlebê civakê weke ku îro Xwedê Teala me tev de hîdayet bike me biparêze weke ku îro civak bêhtir xerab e û xerabî ye malûm e hingî însan jî xweşiyê û rehetiyê nabînin weke ku îro em weke çi bêjin weke însanekî ku tî bûye em tî bûne ji bo qenciyê ji bo başiyê yanî dua me herî mezin ku em dibê ya Rebî tu me ji xerabiyê ji xeraba biparêze yanî ji bo çi ji bo na ku axlebê însanê civakê biryara xwe bi bal xerabiyê ve didin. Ama wextê tu mikrafonê bibî ber devê dest kêj wa wê bê elhemdullah ez misilman im û îslam dînê baş e û pîroz e wiha ye wiha ye wiha ye feqet ziman û emel ne wek hev in. Ji bo ku ziman û emel ne weke hev in civak îro ketiye nexweşiyê de ketiye nerehetiyê de. Belê Xweda Eze we Celle me. Û temamê însana. Yanî em temam ebdê Xweda ne. Em temam mexlûqê Xweda ne. Em ji hevdû ne eks in. Xwedê Teala me û temamê însana hîdayet bike. Hîdayet ji her kesî re ye. Xwedê Teala Qur'ana pîroz ji her kesî re şiyandî. Xwedê Teala pêxember ji her kesî re şiyandina. Ne ku ji hinika re şiyandina. Bi vê munasebetê cardî bi kurtayî ez bêjim ji bo ku muhim e gelkî muhim e ez li ser disekinim. Ev propaganda ku tê kirin ku dibê dînê îslamê însanî mecbûrî tişta dike kelîmeke modern heye nizam nayê bîra min bibexşin yanî ji bo ku mecbûriyet tê de heye gelek însan ji dîn direvin yanî evana ne rast e evana şaş e evana xelet e evana propagandake çewt e propagandake ne rast e. Tim mecbûriyet dîn de tune ye. Tu dixwazê tê gelek ayet hene weke ku me di va ayete de jî anî ziman, tu dixwazê bi dîn bawer be, tu dixwazê bi dîn bawer nebe. Tu dixwazê piştî ku tu bawer jî bûyî, te dîn te dîn te îman bi dîn anî, tu bûyî dîndar jî bir yanê furudatê dînî tu dixwazê pêk bêne, tu dixwazê pêk newêne. Belê, muslimantiya wilo çê nabe, em rexne dikin, Xweda qebûl nekiriye, pêxember qebûl nekiriye, ew ne muslimantiya rast e. Eme mana wê ne ne ku mecbûriyet e yanê. Yanê ez naxwazim gelkî dûvdirêj bikim meseleyê, yanê weke zêhniyeta ku ez bêjim bira xelet newê fehmkirin ez gelek cara tên me ziman. Yanê muslimanekî ku musliman bê û mu'min bê û li mêj nekê Nayê fikirandin. Tek kelîme. Tek peyv. Nayê fikirandin. Û di civaka sehabîya de esrî seadetê nehatiye kirin yanî. Ema însanekî ku musulman bê û bes digel ku musulman e jî digel ku mu'min e jî eme nimêj nekê di dinyayê de tim û eyîde çi ceza li ser tune ne. Ama di geleneka îslamî de her mezhebekî li gora xwe ji bo vêna mueyîde danîne. Evana ne rast a. Tebî ez dubare dikim, binerin bila xelet newê fehmkirin ez hîvî dikim. Însanekî ku misilman bê û li mêj nekê nayê tesewirkirin, nayê fikirandin yanî. Heta ne li mêj tenê temamê îbadetê dînî jî yanî. Û di civaka îslamî de jî di esrî seadetê de jî derbas nebûye yanî. Eme ji ber ku sûcekî weya emelekî di neqebeyna însan û Xweda de ya, di dinyayê de ti cezayê wî jî tune ye yanî wextê neke em bêjin. Eme temamê mezheba li gora fikr û ramanê xwe mueyîde jê re danîne, sûc danîne yanî. Evana şaş e, ne rûne ye. Carekê hevalekî pesnê camerekî da got wellahî însankî wiha ye wiha ye wiha ye gelkî baş e. Ew ji li ba min bû rûniştî bû. Werhasil min got heval got çi ye? Min got aniha te çixara xwe derxist got tu pêxê te ner çeqmeqê te tune bû. Tê çi bikê? Got ez ê bêjim çeqmeq bi kê jora, agir bi kê jora heye. Ê min got temam, min çeqmeqê xwe derxist da te, te çixara xwe pê xist û te çeqmeqê me da min. Tê çi bêjê? Got ez ê bê spas. Ê min got hey misilman, ka zanyariya te, vî camerê hewqasî pesnê te da, ka aqilmendiya te, ka başiya te, Temamê kaînatê werê li qay wa qenciyê ku Xweda bi te kiriye misqalê wa jî karê bi te kê? Got na wela. Ê keko ka tu şukrê Xweda nakê, tu hemdê Xweda nakê? Ê pekî ez ê çawa bi te bim? Xweda evqa qenciyê ha bi te kirine, evqa ni'metê ha bi te kirine, tu şukrê wana nakê. Yanî min got ya yanî li mêj û rojî û evana şukrê ni'metê însanî ne ji Xweda re yanî. Xweda ev qa qencî kirine, însanekî ku Xweda ev qa qencî pê kirine û li mêj nekê. Ê mana wê na demekî şikrê Xweda nake, şikrê wa nimeta nake. Ê pekî ka wê ez ê çawa pê bawer bim? Ez ê çawa pê bi hîvî bim? Ez ê çawa jê piştrast bim? Xwedê Teala va qa nimeta daye te û eme tu şikrê Xweda nakê, tu şikrê nimetê Xweda nakê. Ji bo wî awayî Heçîka kirina îbadeta ye şukrê nimeta ye. Tu şukrê xwe bike tê mukafata te zêde bibe tê dinya û axretê mukafatê xwe bistêne yanî. Ema tu şikurê xwe nekê însan û Rabbê wî rehmeta Xwedê ser her tiştî re ye. Dixwaze efû bike dixwaze jî efû nake. Kesek nikare têkeve neqebeyna însan û ebdê wî. Xweda û ebdê wî de û însan û Rabbê wî de yanî. Belê. Heyanî bernameke dîtirê bimêne di xêr û xweşiyê de. Emanetê Xweda bin û axir dawana enelhemdulillahî Rabbil alemîn.